Halleluya. Êvara we bi xêr? Hûn tev bi xêr hatin. 34 heftenên me vedigerîn. Êvara we bi xêr? Te jî bi xêr. Hûn tev bi xêr hatin. Xwedê xêr û selametiyê bide. Xwedayê me ji we teva hez dike. Kesekî ku Xweda di nav yanî kesek di nav me de ku Xweda jê hez nake tune ye. Nefsa xwe re bêje Xweda ji min hez dike. Halleluya. Çi qasî hêjayê wexta ku însan fêm dike ino Xweda yê ku erd û ezman xuliqandiye jê hez dike. Niha di nav me Kurda de wexta ku em dibê Xweda ji te hez ke yanî Xwedê te bibe. Bes na ne wilo ye. Xweda ji me hez dike, bi rastî ji me hez dike. Kitêba Pîroz dibêje Xwedê ev qasî pir ji dinyayê hez kir yanî ji mirovan, hemû mirovê dinyayê de, her kes. Ê tu jê hez dikê tu jê hez nakê jî. Xweda ji we teva hez kir. Çi kir ji bo wan? Îsa Mesîh şand, bû qurban, xwe ji bo we canfida kir, mir, roja sisiya ji nav miriya rabû, jiyana herheyî, heyat ebedî, peyda kir. Danî ser masê pêşiya te ku destê xwe dirêj ke û bistîne ji xwe re. Pêşiya te ye, bê pere, bê berdêl, meccanen. Xweda ev heyata hanê ji bo te peyda kir, jiyana herheyî, el-heyat el-ebedîye. Halleluya. Helbet wexta ku em tên dêrê, em tên da ku em gotina Xwedê bibîsin. Em nayên da ku em însanekî bibînin, em tên gotina Xwedê bibîsin, em tên rûmeta Xwedê bibînin. Xweda gotinek li ba wî heye ji bo her yekî ji me. Ez timî vê gotinê dibêjim, ê ku cara ewil e di nav me de, ez dixwazim ji te re jî bêjim. Wexta Xweda dixwazê tişkî bêjê, ti carî Xweda gotinê li vala nabêjê. Gotinê ê ku qîmetê wan tune ne, gotinê ne gerek in, Xweda tu carî nabêje. Wexta ku Xwedê tiştekî dibêje, tiştekî gelekî tu bi hewceyî wê ye. Xweda wê ji te re dibêje. Ji ber vê ya gerek e tu wê gotinê bi dest û lingê xwe bigirî, tu bi dev û diranê xwe bigirî. Tu wê gotinê bigirî û tu bernedî. Çima? Ji ber ku dizekek heye. Ew dizek kî ye? Îblîs e. Ew dixwaze çi bike? Wê gotinê ji te birevîne, ji te bidizê. Ji ber vê ya laqê xwe veke, guhdar be, hişê xwe veke, Xweda dixwaze gotinekê bigihîne te, tu bi hewceyî wê yî. Her yek ji me Xweda yê tiştekî ku tu bi hewceyî wê yî, yê bidiyê te. Nameya Xwedê, rîsala Xwedê ji me re îro bi vî navî ye. Guneha ku Mesîh ji bo wê hat. Ew guneha ku hişt Mesîh were, bibe qurban, bimire û roja sisiya ji nav miriya ji nav miriya re bê, çi guneh e? Berê em bibînin ew guneha ku Mesîh ji bo wê hat, ez dixwazim pirsekê bikim. Çend mirov di dinyayê de hene nikarin ji Xwedê ve nêzîk bibin ji ber ku pê dihesin gelekî gunehkar in. Gunehkar e ji ber wilo nikare ji Xweda ve nêzîk bibe. Nikare tiştekî ji Xweda re bêje. Nikare dua bike. Nikare destê xwe veke û dua bike. Dibîne mirov ji dûr ve wa dibîne mirovên hene sekinîne dua dikin lê ew nikare. Dixwaze bes nikare. Çiqas mirov bi vî rengî hanê di dinyayê de hene. Çend mirov di dilê xwe de dibêjin ez nikarim ji Xweda ve nêzîk bibim. Çima? Wek ku gerek ez destpêkê xwe pak bikim. Paşê ez ji Xweda ve nêzîk bibim. Lê aniha ez pir gunehkar im, ez pir ji Xweda ve dûr im, Xweda min qebûl nake. Çiqas mirov hene vê gotinê dibêjin. Pir. Ez bawer dikim di nav me de jî pir in ê ku vê gotina hanê mumkin ana tu dibêjî, mumkin e berî ana te digot, mumkin e rojekê tê bêjî. Tê çi bikê wexta ku tu îro fêm bikê ku rastî tu carî ne ev a. Tê çi bikê wexta tu îro fêm bikê ev fikirê hanê heger di serê te de bê ev xapînokeke gelekî mezin e. Tê çi bikê ku tu îro fêm bikê rastî tu carî ne ev a. Tê çi bikê ku tu îro zanîbê ino ew guneha hanê a ku tu jê fedî dikê eynî ew guneh bi xwe. Xweda ji bo wê hat dinyayê. Ew guneha tu jê fedî dikê. Ew guneha tu nikarê bi nav kê. Ew guneha tu nikarê bihêlê kesek pê zanîbê. Ji bo wê gunehê Mesîh hat bû qurban. Ji bo wê guneha a ku tu jê fedî dikê. Tu çi bikê wexta ku tu îro zanîbê ino guneh a ku tu difikirê te ji Xweda dûr dikê, eynî ew guneha hanê a ku Mesîh ji bo wê hat. Da ku xwe ji bo te bike qurban û jiyana herheyî, heyat ebedî ji te re peyda bike. Eynî ew guneh a ku tu di serê xwe de pê difikirî, ew guneha hanê te ji Xweda ve dûr dike. Xwedan Îsa Mesîh li ser vê gotina hanê tiştek tiştek got. Di Încîla Lûqa de beşa 19 Afirînî dewne. Ayeta daha dibêje ji bo ji bo vê yekê. Mesîh dibêje ji bo vê yekê. Kurê mirov hatiye ku li yê windabûyî bigere û wî xilas bike. Ji bo vê yekê ev yeka hanê a ku em ana behsa wê dikin. Ev guneh a ku tu jê fedî dikî, a ku tu difikirî ev guneh hanê te ji Xweda ve dûr dike. Ji bo vê yekê Kurê mirov yanî Îsa Mesîh hat dinyayê a ku li yê windabûyî bigere û wî xilas bike. Ew kesê ê ku helak dibe, ew ê ê ku nikare ji Xweda ve nêzîk bibe. Mesîh negot, Ez hatim ji bo wan mirovê difikirin ew pir pak in. Ez nehatime ku ji wan re bêjim eferim. Lê Mesîh got, Ez hatim ji bo li yê windabûyî bigerim. Ew ê ku helak dibin. Mesîh hat ku li wan bigere. Vê çîroka hanê binivîse. Mirovekî xizmetkar got, Rojekê ji roja mirovek dît. Wê mirovê hanê jê re got, Ez nikarim têkevim dêrê de ji ber ku ez pir gunehkar im. Jiyana min tije bûye ji gunehan. Got ku heger ez derbasî dêrê bibim mumkin e banê dêrê bi ser min de bikeve, seqf el kenîse. Banê dêrê mumkin e bi ser min de bikeve. Û wî xizmetkarî ji wî mirovî re wilo bi hêsanî jê re got, Heger rastî dêr yê yê bi ser mirovekî gunehkar de banê wê bikeve, naxwe yê qet mirovek di dêrê de nemabana. Çima? Ji ber ku yên di dêrê de tev gunehkar in. Rastî ew e, dêr ne muzeyeke, methef, ne muzeyeke rastan e, huwe leyse methafen lil ebrar, lê dêr nexweşxaneya gunehkaran e. Dêr ew e. Mirovên gunehkar derbasî dêrê dibe, nexweş e, ji nexweşiya xwe çêdibe. Xweda derman didiyê de. Dermanê wê gunehê mirin û vejîna Xwedan Îsa Mesîh e, mewt we qiyamet Yesû el Mesîh. Ew e dermanê wê. Her mirovekî ku dûrî Mesîh e ew mirov nexweş e. Gerek herê xestexanê. Û xestexanê dinyayê nikarin wî dermanî bidine te. Tenê yek, tu werê ba Mesîh. Tu werê ba wî na ji ber ku derman tenê li ba wî heye. Çima derman tenê li ba wî heye? Heno qelenê wî pir biha ye. Qelenê her gunehekê mirin. Ger însan em bêjin 60 salî derbas kê divê dinyayê, emr bikê. Her salekê hezar guneh. 60 sal, 60,000 guneh, yanî 60,000 neqil gereke bimirê, 60,000 neqil geleka gereke rabê, roja cara dawî, wexta bimirê, mirina dawî, gereke bimirê bê guneh, ji bo roja qiyametê rabê, li ber Xweda bisekinê, Xweda bêjê de tu bê guneh î, te qelemê gunehê xwe tev daye, nexwe derbasî cinetê bibe. Kîja însan Ev ê mêrxas di dinyayê de dikarê bi vî rengê hinê qelenê gunê xwe bidê. Kesek di nav me de heye? Ma Xwedê nizanê? Xwedê zanê. Ji ber vê ya dibêjê Xwedê ev qas pir ji dinyayê hez kir, lawê xwe yê tekana, ersele ibnehu'l wehîd, çi kir ji wî? Bû qurban. Ji bo çi? Yê baweriya xwe wî bînê helak nebê. Yê çi bistînê? Jiyana herheyiyê bistînê. Ew qasî hêsan e. Ew qas. Ne zehmet e. Me pir caran digot gelekî zehmet e em nikarin. Gelekî gelekî zehmet e. Û bi taybetî bilexes di va roja de. Gelekî zehmet e, gelekî hêsan e bo we. Xwedê hez dike. Ji ber vê ya ev ê xizmetkar ji wî mirovê re got, rastî ev e keko. Dêr ne muzeyeke rastan e, lê dêr nexweşxana gunehkara ye. Derbas bibe û ji nexweşiya xwe derman bibe, ji nexweşiya xwe çê bibe. Pirsgirêk ne tenê di gunehê de ye, lê pirsgirêk em çawa gunehê fêhm dikin, em çawa lê dinerin, em çawa teamulê bi wê gunehê re dikin, pirsgirêk di wir de ye. Gelek mirov hene dibê qey guneh wan men'e dike werin ba Xweda. Lê Kitêba Pîroz li dijî vê disekinê. Di nameya Tîmotheus ya yekemîn de beşa yekê û ayeta 15 guh bidin gotina Xwedê dibê çi. Mesîh Îsa hat dinyayê da ku gunehkaran xilas bike û ev ê ku dibêjî şandî Bûlis dibê û ji wanê herî gunehkar ez im. Yanî Mesîh hat li wanê gunehkar digerê, digerê ku wa xilas bike. Ewî negot Mesîh ji bo mirovên pak hat. Mirovên mirovên pak, mirovên rind. Mesîh ne ji bo wa hat. Lê dibêje ji bo gunehkaran hat. Çend gunehkar di nav me de. Ez yek jî. Em tev. Bûlis dibêje û ji nav ji ji wanên herî gunehkar ez im. Îcar Mesîh ne ji bo mirovên pak hat, mirov Mesîh ji bo wan mirovê gunehkar hat. Çîroka Zekka, ê ku zanê çîroka Zekka, ê ku vê çîrokê qenc dizanê, dizanê ku Zekka mirovekî gelekî gunehkar bû. Zekka paçger bû, cemî daraib. Zekka paçger bû, Zekka di nav xelkê xwe de gelekî nedihat qebûlkirin. Zeka mirovekî kesek jê hez nedikir. Heta ewên olperest, rîcal-i dîn, el-mutedeyîn heta ew jî zeka îkrah dikirin. Çima? Ji ber ku zeka bi dijmin re dixebitî. Zeka ev mirovê ku kesek jê hez nake, kesek wî naxwaze, Tiştekî gelekî ecêb pê re çêbû. Mesîh negote Zeka gereke destpêkê tu xwe pak bikê dû vere tu werê ba min. Lê Mesîh ew bi xwe hat li Zeka geriya. Ê çîrokê dizanê dizanê bê ez bê çi. Mesîh hatibû wê tara ku Zeka tê de bû, wî gundê hanê û Zeka li wê derê bû ew jî li Mesîh dixwest ku Mesîh bibînê. Mesîh dema ku Zeka dît got tê de Zeka. Îro gereka ez di mala te de bim. Gerek ez îro li mala te bimînim. Kesek di wê gundê hanê de ji Zeka hez nake. Kesek Zeka naxwaze. Kesek bi Zeka re narûnê, nadê û nastînê. Lê Mesîh, ew ê ku gelek mirov didan dû wî, li ber Zeka sekinî û gotiye de, Dakeve ji ser darê, gereke îro ez di mala te de bim. Ev tiştê hanê ê ku bi Zeka re çêbû. Mesîh gotiye te gerek ez îro di mala te de bim. Wexta ku Mesîh çû mala wî, di mala wî de piştî ku Zeka dilê wî hat guhertin, Mesîh ev rastiya hanê rastiyek gelekî hêja û mezin daxuyanî kir. Dibê çi? Kurê mirov hat ku li yê windabûyî bigere û wî xilas bike. Û Zekka mirovekî windabûyî bû. Zekka mirovekî gunehkar bû. Zekka mirovekî xerab bû. Zekka mirovekî ku kesek jê hez nedikir. Mesîh ew lê geriya. Mubadere ji cem Xwedê dest pê kir. Û ev e dilê mizgîniyê, ev e dilê Încîlê. Xwedê ewî bi xwe dest pê kir. Wexta ku hîn em gunehkar bûn, Mesîh hat, bû beden, êşek kişand. Xaç bû, mir, roja sisiya ji nav ji nav miriya rabû. Mesîh ev tiştî hanê kir û hîn em gunehkar bûn. Pirsgirêk ne ew e ku mirov gunehkar e, lê pirsgirêk ew e wexta ku mirov difikirê ino guneha wî, wî menع dike were ba Xwedê. Wexta ku tu difikirê guneha te nahêlê tu werê ba Xwedê, pirsgirêk di wir de ye. Gereka ew pirsgirêka hanê tu çê bikî. Rastî ew e. Guneha te, guneha te ew e tiştê ê ku hişt Xweda werê têkevê vê dinyayê de ji bo te. Ew guneha hanê. Heger tu mirovekî pak ba, tu mirovekî ne gunehkar ba, gunehê te tune bana, ne tu tenê, mirovê dinyayê tevî de. Heger kesekî gunehkar tune bana, mayê Mesîh ji bo çi hatibû? Ne gerek bû. Lê ji ber ku guneh hebû, ewa tu jê fedî dikî. Ew guneha ku tu difikirî te dûrî Xweda dikî, te menع dikî tu warê ba Xweda. Mesîh ji bo wê gunehê hat. Hat kete vê dinyayê de û bû qurban. Dibe wek çi? Wek mirovekî nexweş. Li eno nexweşe got ez nikarim herim ba dixtor. Çima? Ji ber ku ez pir nexweş im. Ji ber ku ez pir nexweş im ez nikarim herim ba dixtor. Lê ev tiştê hene ne rast e. Ji ber ku nexweşî ew bi xwe nexweşî ew sebebê ê ku gerek e ji bo wê tu herî ba dixtor. Le'no tu nexweşî gerek tu herî ba dixtor. Mirovê ne nexweş naçê ba dixtor. Eyn ev e ê ku Mesîh di Încîla Marqos de got, beşa diviya û ayeta 17. Mesîh dibêje ne yên saxlam lê yên nexweş hewcedarê hekîm in. Ez nehatime gazî yên rast bikim, yanî yên pak. Ez nehatime gazî yên rast bikim, lê yên gunehkar. Mesîh hatiye ban wan mirova bike ew ê ku dibînin gunehkar in. Ew ê ku dibîne ez gunehkar, dibêje ez gunehkar im û gunehên min ez bi sebeba wan nikarim nêzîkî Xwedê bim. Mesîh ji bo te hat. Ji bo wê guneha te rake, derman bike, qelenê wê bide. Ez nehatime gazî yên rast bikim lê yên gunehkar. Nivîskarekî mesîhî bi navê John Newton di xortaniya xwe de ticareta ebîda dikir. Û ev ticareta hanê ticareteke gelekî zalim e. Lê di dawiyê de Xweda dilê wî guhert. Ew mirovê hanê ji nexweşiya xwe çêbû, derman bû û dilê xwe da Xweda, dilê xwe jê re vekir û tobe kir û bû xizmetkarekî Îsa Mesîh û di dawiyê de morxek nivîsand. Morx yanî ternîmek, yanî dikarî jê re bê îlahî, dikarî jê re bêjî ew stranê ê ku ji Xweda re têne gotin. Morxek nivîsand bi vî navî, Kerema Ecêb. Di vê morxê de van gotina dibêjê, Keremeke ecêb mirovekî reben û weke min xilas kir. Keremeke ecêb mirovekî reben weke min xilas kir. Ew kerem min xilas kir. Çîroka vî zilamî rastiyeke gelekî hêja tînê bîra me. Ev rastî mirovek tune ye li ser rûyê erdê ku em bêjin pir ji kerema Xwedê dûr e. Tune ye. Ti kes tune ye. Em tev ji kerema Xwedê ve em pir nêzîk in. Ne em nêzîk in, ne em pir jê nêzîk in. Pir em ji kerema Xwedê ve nêzîk in. Her însanek an jî piraniya mirova dema ku bi xwe difikirin dibêjin em gunehkar in. Her însanek xwe xwe dinerê dibe ez gunehkar im. Wexta ku li gunehê xwe dinerê dibîne gunehê wî ev mesela, mesela. Û eynî ev mirovê hanê temenî dike ku Xweda jê hez bike. Ji ber vê ya kesek bi navê Timothy Keller ev nivîsand, ev gotinê hanê got. Dibêje gotina Xwedê ji me re dibêje em gunehkar in bêtir Ji wî rengê ku em bi xwe difikirin. Yanî heger tu dibêjî tu 10% de tu gunehkarî, kitêba pîroz ji te re dibêje 100% de tu gunehkarî. Û temam dike dibê lê di eynî wî wextê de Xweda gelekî ji me hez dike, bêtir bi gelekî ji ku her însanî pê difikire. Yanî meselen tu pê difikirî ino Xweda 10% de ji te hez dike, Kitêba Pîroz ji te re dibêje, sed ji sedî tu gunehkar î, sed ji sedî Xweda ji te hez dike. Ti însan tune ye ku hew qeysî dizane eno Xweda ev qasî pir ji me hez dike. Sed ji sedî erê 100%. Hezkirina Xweda ji bo te kamil e. Yanî tiştek tune ye tu bikê tu bihêlî Xweda bêtir ji te hez bike û tiştek tune ye tu bikê tu bihêlî Xweda ji te hez neke. Ew ji te hez dike. Heta hîn tu gunehkar Xweda ji te hez dike. Em bînin bîra xwe, guneh te mene nake tu werê ba Xwedê. Guneh ew sebeba ku ji bo wê Xwedê hat dinyayê, da ku te derman bike, da ku ji te re jiyana herheyî peyda bike. Xwedê li benda te namînê, tu xwe çêkê, tu xwe pak kê, dest pê kê û tu dûv re vegerê ba wî. Ew hat li te geriya. Ew li te digerê. Ji ber vê wexta ku wexta ku însan, wexta mirovê ku baweriya xwe Mesîh anî, wexta ku çîroka xwe bêjê, gerek çîroka xwe bi vî rengî bêjê, Min Xwedê li min digeriya, ne ez li Xwedê digeriyam. Em li Xwedê nedigeriyan. Bes Xwedê. Timî li me digerê. Ew li benda me namîne ku em xwe pak bikin, dûvre em werin ba wî. Na, ew û hîn em gunehkar, Mesîh ji bo me mir. Încîl, Mizgînî, ew ne çîroka wan mirovê ku Xwedê dîtine. Încîl çîroka wî Xwedayî ye ê ku li mirovan digerê, li gunehkaran digerê. Çîroka wî Xwedayî ye. Em li pê bisekinin xwişk û birayê min, dua bikin. Bi çavê xwe bi hev re damrînin. Bi min re bifikire bi van gotinan. Bifikire bi gotinê ku Xweda îro ji te re got. Dibe ku di nav me de mirovek heye îro ji xwe re dibêjî ez pir gunehkar im, lewma ez pir ji Xweda ve dûr im. Lê Xweda ji te re dibêjê vê rastiyê bi xwe re bihêle û ji bîr re neke. Madem tu dibînî îro tu dibînî ku tu gunehkar î, Nexwe te eyn ew mirovê ku ez lê digerim. Ew mirovê ku Xweda lê digere. Madem tu dibînî tu mirovekî gunehkar î. Nexwe tu ew mirovî ê ku Xweda li te digerê. Tu ew mirovî ê ku Mesîh ji bo te bû beden. Êşek kişand, hat xaçkirin, mir û roja sisiya ji nav miriya vejiya. Ti ew mirov î. Ti ne dûr î, tu pir nêzîk î ji kerema Xwedê. Ji bîr neke ku Mesîh çi dibêje. Kurê mirov hatiye lê windabûyî bigere û wî xilas bike. Û heger tu dibînî tu mirovekî winda bûye, Mesîh dibêje ez te digerim. Heger tu digerê tu xwe derman bikî, tu çê bibî ji êşeka gunehê, heger tu hatiye dêrê û tu dizanî ku dêr nexweşxaneya gunehkara ye, Mesîh dibêje te, Îro ez dikarim te çêkim. Îro ez dikarim te ji gunehê, ji nexweşiya gunehê şefa bikim. Tenê dilê xwe ji min re veke. Û rê bide min ku ez derbasî dilê te bibim û elam bike ku ez serwerê jiyana te bim, xilaskarê te bim, Xwedayê te bim, rêberê te bim û tê ji êşeka gunehê xilas bibî. Tê jê çê bibê û tê bibê ew mirovê ku ew mirovê ku jiyana wî di nav destê min de ye. Ew mirovê ê ku planeke gelekî hêja, xeteteke gelekî hêja ji bo wî min çêkiriye. Tê ew mirov bê. Tê bi navgîniya plana min, xeteta min tê jiyana xwe derbas bike û tê serkeftî bê. Di her wextî de tê serkeftî bê. Bavê me hêja te spas dikin ji ber ku tu li benda me nema ku em xwe pak bikin dûvre tu werê ba me. Lê ya Xwedan û hîn em gunehkar tu li me geriya, tu hat ji bo me bû qurban. Te spas dikin ya Xwedan ji ber ku hezkirina te ji gunehên me pir meztir e. Her mirovekî ku difikirê û dibêjê guneha wî ji te dûr dike. Her mirovekî ku wilo difikirê Xwedan çavê hişê wî veke. Da ku fêm bike ew guneha hanê bi xwe sebeba ku hişt tu werê dinyayê. Û tu xwe ji bo wî mirovî bike qurban. Bêle ya Xwedan ku em fêm bikin ino xaça te nîşana hezkirina te ye, nîşana lêborîna te ye, nîşana şefakirina me ji êşeka gunehê ye. Li ser xaçê te jiyana herheyî ji me re peyda kir bi mirin û vejîna xwe. Bê berdêl ya Xwedan bê pere. Te ji me re jiyana herheyê peyda kir. Dilê me ji hezkirina xwe tije bike. Da ku ya Xudan wê lêborîna te û wê hezkirina te em di jiyana xwe de tahm bikin. Gelek spas Xudan Îsa Mesîh. Ji bo xwişk û birayê min teva elmê dikim hey Xudayê min yek bi yek dest bide dilê wa. Yek bi yek ya Xudan dilê wa tije bike ji hezkirina xwe. Her kesê ku hîn çênebûye ya Xudan ji êşeka gunehê tu ya Xudan wî derman bike bi navê Xudan Îsa Mesîh. Em tev çavê min te ye. Wek ku kitêb dibêje em nizanin bê em ê çi bikin lê ya Xudan çavê me li te ye. Çavê me li hezkirina te ye. Çavê me ya Xudan li kerema te ye. Te spas dikin û em te pîroz dikin ji aniha heya dawiya dinyayê. Zehmeta Xudan Îsa Mesîh û hezkirina Bavê me yê ezman e û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bî û di jiyana me teva de bidomîne. Gelê Xudan tev dibêjin, Amîn, amîn.